Demê cejn dikevite di roja eyniyê de, di roja xutbê de. Hingê Xwedê Teala karasaniyeka yê xistî bo bisilmanî eger nivêja cejnê li gel îmamî bi cemaet kir, dirust e bo wî neşite nivêja eyniyê bi cemaet nekitin. Dê çi kitba? Hingê dê nivêja xwe ya nîr û çar rikaeta çi li mal e, ka li mezre'ê ye, li her cihekê lê hebit, şîna biçite xutbê dê nivêja xwe çar rikaeta li malê kitin. Ev çenda hene ji hedîsê sehîh de hatîn, ji babê Hureyreyê, ji Etayê, ji Abdullah kurê Zubeyrî û ji xeyrî wan a ji kê hatî waridkirinê bi şêweyekê sehîh û dirist hatî veguhastinê anku wekî evê cejnê ku dikevite roja eyniyê de demê tu çûyê te nivêja xwe ya eyniyê li gel îmamî bi cemaet kir bo te dirust e tu nivêja xutbê û ya eyniyê neçê eyniyê Belku tu li mala xwe çar rikan nivêja nîvro bikê. Ev ji karasaniyeke Xwedê Tealayê xistiye vî dînê he û dînê me gele sehl û sanahî ye. Em hemd û supasiya ewê Xwedayê dikin ewê em dayîne misilman. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.